Hevalêt min, xwişkêt min, ezîzêt min. Ev babete zorê cidî ye û zor li ser xwe tê de bikin, taybetî xelkê gunda, taybetî xelkê gunda. Silav û rêz birayê hêja û delal, babetê Partiya Karkerên Kurdistanê yan PKK li gel Tirkiya û kongreyê wan helbet Kes ji me nîne li ser vî babetî hizira xwe tê de nekiribît yan tiştek ne gulê bibîtiyê cewaz şêdî yan jî bûçûneka cewaz hebît yan ya hevbeş hebît û bûye babetê rojevê li tev me hemiya. Li vêre ez ji ber hindê naxwazim gelek ser vî noqtê bavim kanê eslê meselê çi ye lê tiştekî hey em divê bizanîn her hizbeka Li dinyayê çê bî di desta wê te çekî li her welatekî di nav her miletekî de armanca wê ew e ku beramberê xwe naçar ket gel rêyî te xwarê beramberê xwe naçar ket guftûguê li gel ket bû destveynana mafên xwe. Helbet hizb wesîle ye. Wesîle ye bi gihandina wê hedefê yan xwe gehîne wê hedefa te dibêt wê armanca te dibêt. Vêca ew Wesîle wekî tirbêlek e. Ew tirbêl bi rê ve mumkin e. Xerabî tirbêleka dî bînî navekê dî bînî rêkeka dî peyda ke muhîm ke yê hedefa xwe. Ewa nûkeyî çê dît li Bakurê Kurdistanê helbet me dît helweşandina PKK û kongreyê min berî du heyva ev tiştek bû dê çekî danît û dê xwe helweşînît. Gelek layengirê PKK hêriş kirine min gelek tişt gotine min herim bere xwe bidine berî du heyv û nîva min postê belav vekirî. û min ev axaftina gotî. Ev ê zanyarî bû bû min cihekî hat bû min jî belav vekir. Muhîm ez bêjim ev e babetekê Kurdên Bakur e. Hêvîdarên aştî li welatê me peyda bît. Îca li her çar parçeyê Kurdistanê. Aştî tiştekî baş e û şer tiştekî xirab e. Vîca minî ser niyeta Erdoganî. Elbet ev babetê çêbî dîtina min gor zanyariyet min heyn. Ya li ser Erdoganî jî hatiye ferzkirinê. Erdoganî pê nexweş e ev tişte çêbît. Erdogan gel aştiyê nîne. Hizbet Ixwanî çi cara nevêt aştî çêbibît. Mirovên diktator heş aştiyê nakin, heş şerî dikin ji ber ku şer dirêjkirina jiyana we ya siyasî ye. Eva tiştekî diyar e hemî dinya û mêjûyê ji debarê xwe bidinê. Daîma ev kesên diktator yê hezkirî şer hebin. Heş aştiyê rakin. Aştî yanî hêminahî, yanî pêşkeftin, yanî têgehiştin, yanî nemana diktatoriyetê, nemana takrewiyê. Dica ez bawer dikim Erdoganî ev tişte pê xweş nîye lê eva planekê bi dîtina min Emerîkî, Ewropî û Hindek welatê din eqlîmî ye ji bo dirustkirina çar federaliyeta li her çar parçeyên Kurdistanê û bi dîtina min 2026 dê mezintirîn hereka siyasî li Rojhelatê Kurdistanê, Kurdistana Îranê li wê dê dest pê ket û dê bîte babetê rojevê û pejark Bi rolekê mezin di vê xalê de bînît, di vê nuqtê de bînît, di vê parça Rojhilata Kurdistanê de dê bînît û divê li Îranê jî mafê Kurdan bête danê. Ev hemî ew dibêjin pişt perdeye ku bûtê te danan, helbet eva li Tirkî jî li ser wan hatiye ferzkirinê, dewleta kîr ke girêdayî dewlet başqanliye û MHP û MHP parteka Tirkiya tundrawa nasyonalîst e, dijminê sersextê Kurda ye, ev e yekemîn kes serokê wê ev pêvajoyê ragihand û ser axiftin. Ez bi xwe wek şexs hêvîdar im serkeftî bin, hêvîdar im miletê me yê Bakurê Kurdistanê bigihîte mafê xwe, hêvîdar în em çend salekê dî de fidrayeka Kurdî ya Kurdistana Bakur jî bibînîn. Dêre ez vedigerime xala here giringa min ew jî hebûna leşkerê Tirka ye li Kurdistanê. Ev e zora giring e bo me. Hebûna dezgehên mîtê ye di nav bajêr û bajarokê di Kurdistanê de. Hebûna hezara kes ku bo mîtê kar dikin li Kurdistana Başûr ku partî ev tişte hazir kiriye û rusandiye ew kesê bo mîtê şo dikin hemî jî girêdayê partî ne û yê mîtê ne. Dê çara nivîsê va çi bît? Adê leşkerê Tirkî mîrît. Wanê Tirk bêjin em ê ji ber PKK hatîn. Helbet dibît PKK beşek bît lê beşê duwê siyaseta Erdogan ye. Tirk divê welatê dewrber hemiya dagîr ket. PKK Lîbya nîne, leşkerê wê li wêrê, PKK Somalê nîne, leşkerê Tirkayê li wêrê. Ev e tewessuî yanî xwe xwe belave ketin hemî dinyaya xwe nîşan dat ez hêzeka mezin im. Helbet hêzek mezin ziwasanîn hêz mezin aboriyek mezin jî pê dibên. Lê Tirkiye aboriyekê heriftî heye. Mana wê li herêmê Êk bû temaya wê di axa Kurdistanê de, du bû parêzerkirina Mesûd Barzanî û hikûmraniya wî ye. Ji ber ku ew kesê ji Mesûd Barzanî baştir nabînin li vê deverê her tiştê ew bîyet bo bike. Talankirina dahatê Kurdistanê bîtin, dijminatiya gelê Kurdistanê bîtin û heta dîmayîkê. Ji ber hindê ez bawer dikim Tirk li Kurdistanê naderkevin lê ser me ew e ku em daxwaz bikin ku derkevin. Em kar bikin ser hindê ku ev hêza dagîrker ji Kurdistana me derkevît. Ew dibêjin em ji ber PKK'ê datîn ev ev babetê li va çend heyva te safî bît kerem ke herine derve. Lê hindek tiştê diyê tey zanyarî dî tey bo min hatîn ke gelek tirsnak in ew jî ew e. Ne ya dîr e, Tirk va tundrewên îslamî, paşmayê DAIŞ û van îrhabîya beşekê wan bînî det çiyayên Kurdistanê de û wan bikete bihane bo mana xwe li wan çiyaya. Ev e zora tirsinak e. Taybetî bo xelkê me, taybetî bo Herêma Kurdistanê û ev e dê bîte belayeka geleka mezin. Yanî ev gundê me, ev xelkê me wextê çûye çiyayê gerîlayek dît îhtîmala silav kiribî tê ku du, îhtîmala gengeşek kiribît, îhtîmala pêkve çayek jî vexwarbît. Lê tu sibeyê biçî, tu Ebû Talheyî û Ebû Hemzeyî û van îrhabîyan wêrê bînî dê serê te jê veket, dê te serbirî ket. Divê baş bizane. Dê weza xirabtir ye û hedefa Tirkî jî ev ye dat Kurdistanê dat mînî da ya musaytir bît ser biryara siyasiya Kurdistanê. Ji ev e berpirsyaretiya me hemiya ye em dijî mana Tirk birawestîn û qebîl nekin. Divê derkevin. Ev e zora giring e. Xala dîtir bêjîne wan kesên ku bo mîtê şût kir û kurdê me yê başûr in. Hewa têra xwe caşatî kir, hewa têra xwe gencên vî miletî dane kuştinê. Fikira xwe bikin, hizira xwe bikin. Nûke dê rolê hewa bîte çi? Dê rolê hewa bîte çi? Bêca dijî xelkê Kurdistana Başûr şerî bikin. Fitna çêkin, kuştina bikin, tiştê xerab bikin yan bine kirêgirtiyên van Îranê Tirk tîn te çiyayî sibayî. Ev e kêşeka geleka mezin e, ev e ez dibînim bo me wek Herêma Kurdistanê bi taybetî devera zer, devera zer ev kêşa heyî. Dê bide kêşeka mezin. Ev gundiyê nûke neşêm çira gundê dixwe Ez bawer nakim bişên vegerin neve, çiku dê rewşa siyasî û eskerî li wê mentiqê xerabtir lihêt. 20, 26 sala bê dê gelek xerabtir lihêt. Tirka Erdogan xwe bi şerî ve girêde. Erdogan mana Erdoganî bi şerî ve girêde. Mana Erdoganî dirustkirina kêşeya ji derveyê Tirkî da navxweya Tirkî pê ve mijîr ket. Ji eve rolê me hemiya ye, erkê me hemiya ye ku em dijî vî karî bi rawestîn, em bêjîne Tirkî divê tu derkevî. Hîç sebebek nema, hîç muberrek nema, hîç ewek nema ku ew li welatê me bimînît wek dagîrker. Mesûd Barzanî jê bigerin, ew hez dike Tirk bînî ji ber ku Tirk wî diparêzin. Lê em xwedane vî welatî, xwedane vî erdî, em divê vî tiştê qebîl nekin. Hevalên min, xwişkên min, ezîzên min, ev babete zorê cidî ye û zor hizira xwe tê de bikin, taybetî xelkê gunda, taybetî xelkê gunda. Baş bizan ev gundê heta nuke nehatine çûlkirinê dê rojekê di wa jî çûlkin û sebeb Tirk e û harîkariya Mesûd Barzanî ye û van îrhabiyet çepalê pîs dê înne di van çiya de. Ev pêşmerge hemî te hey Mesûd Barzanî te bû çi? Heke eve neşê te biparêzin dê debaba Tirkî te parêzît. Hêvîdarîn hêvîdarîn evî babetî bi cidî wergirin û ez dêre dibêjim biryara PKK biryareke wan e ez rêzê lê digirim ez hêvîdarim serkevin. Min hîviyeka heyt vêre da ku hindek hêzên dewlî yê li pişt vî karê rawestiyayne debît wek dibêjin babî xwe kir bîte qurban bû zarokê xwe. Debît PKK jî xwe kir bîte qurbanî bû Rojavayê Kurdistanê debît xwe kir bîte qurbanî bû peydakirina mafê gelê me li Îranê. Li Rojhelatê Kurdistanê, Rojhelatê Kurdistanê dê guhrankarî çêbin, dê tiştekê gelekê baş bo miletê me li wêrê çêbît. Dirustkirina federaliyekê hukmê zatî ev e zora giring e. Her wisa jî li Tirkî, li Kurdistana Bakur dê pêşvaçûyek ya baş peyda bîtin bi dîtina min nek wek wa digot lê em divê bizanîn. Serdemê şoreşê nî nemaye ku tu klaşîkov veke rakevî biçe serê çiyakî. Nûke bûye dirû, teknolojiya, diplomasiyet. Ji hêvîdarê nivîdanî serkeftinê ji we dixwazîn bişên bigihene mafê xwe yê rewa û aştî bo me hemiya baş e. Şer bes bo dijmin û diktatora baş e. Bimînin di xêr û xweşê de.